Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 264. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em guhabî serê behsekê nû. Çi ye ev behs? Dibêje Kitabu Salati ala ala Rasulîllahî sallallahu aleyhî we selleme. Behsa me ya berfireh çi tişt e? Ew e ku mirov çawa selewata bide ser Resûlê Xwedê, bide ser Pêxemberê me aleyhî selatu we selam, bide ser Çawa selewata bide bide Resûlê ji bo Resûlê Xwedê selewata bîne? Behsa me ev e. Behsa biçûk jî ev e, Babu fedli selati ala Resûlillah. Bêşa dayîna xêra, fezîleta dayîna selewata li ser Resûlê Xwedê. Mû selewata bide ser Pêxember aleyhî selatu weselam. Dîsa ji ayetê Quranê dest pê dike Îmamê Newewî wey her wextê dibêje Qal Allahu Teala Rabbil Alemîn Celle Celaluhu hûlî gotiye Înnallahe we melaîketehu yusallûne alen-nebî Bêguman, bêşubhe, Xwedê û milyaketê wî selewata tînin ser Pêxember. Ênê Xwedê bi rehma xwe muamele pê re dike, melaîket jî Jê re îstixfarê dikine û jê re dua dikine û ya eyyuhellezîne amenû nexwe ey gelek mu'minna, ey gelek bawermendna sallû aleyhî hûn jî selewata bidin ser pêxember we sellîmû teslîma û tam selame jî selamê jî lê bînin, selewata lê bînin û selama jî lê bînin. Me ayetên Quranê xwendin, me ayeta Quranê xwend, em guhayî hedîsên Pêxemberê Xwedê derheqê vê mijarê de. Hedîsa 1398. Ve an Abdullah ibn Amr ibn el-As, ji Abdullahê kurê Amrê kurê As hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, radiyallahu anhuma Xwedê ji wî bavê wî razî be, dibêje ennehu semi'a Rasulallahi yequl, dibêje min ji Pêxemberê Xwedê seh kir hûrî digota, men salla aleyya salaten Sallallahu aleyhi biha eşran, Kesê ku carekê salawatkê bîne ser me, salawatkê ji min re bîne carekê, bêje Allahumma salli ala Muhammed ve ala alî Muhammed, sallallahu aleyhi biha eşran Xwedê bi wê salawatê deh rehma li wî bike. Ji bo wê salawatê deh cara rehmê li wî rehmê li wî bike Xwedê. Rewahu Muslim. Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye. Hedîsa 1399. Ve an Îbnî Mes'ûdin radiyallahu anhu enne Rasûlellahî sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Îbnû Mes'ûd hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam hûlî got, Ewlen nasî fî yewmil bî yewmel qiyametî Ekseruhum aleyye salaten, Nîzîktirînê insana roja qiyametê li nik me, nîzîktirînê mirova, insana bal min va, yanî kî nîzîktirê nê min e roja qiyametê, ekseruhum aleyye salaten, ew ê ku ji hemî kesa bêhtir selewata bîne ser me, selewata ji min re bixwîne, yanî bêje Allahumma salli ala Muhammed ve ala alî Muhammed, ew roja qiyametê ji hemî kesê nêzîktirînê min be. Rewahu Tirmizî ve qale hedîsun hesen, ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, gotiye hedîsik hesen e, yanî qenc e, ne zeîf e. Hedîsa 1400 ê, elhamdulillah em hatî guhayê hezar û hedîsa 1400 ê, em welî bi lez maşallah bi rê va diçî û bi rê diçî û kitêba me Xwedê hez ke zemanê kin de, zemanê kurt de yê xilas bibe ji izna Xwedê. Ve an Ews ibn Ews radiyallahu anhu ji Ewsê kurê Ews hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be qale, dibêje, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam hûrî got, Înne mîn efdalî eyyamîkum yewmel cumu'etî, Efdaltirînê rojên hewe, rojên hewe yên heftê, yê heftiyê, roja îniyê ye. Efdaltirînê rojên rojên hewe, roja îniyê ye. Nexwe feekfîrû aleyye mînesselatî fîhî, nexwe li wê rojê de gelek selewata bînin bidin ser me, gelek selewata ji min re bînin e, roja îniyê. Fe inne salatakum ma'rudatun aleyye. Çimku selewatên hewe, ew selewatên hûn bînî, Xwedê erzî min dike. Xwedê şanî min dide, bêje filan kesê selewat anî ser te. Feqalû ya Resûlallah ve keyfe tu'radu selatuna aleyke ve qed eremte. Ya Reb, vêca ji pêxemberê Xwedê pirsîn, ya Resûlê Xwedê, çawa selewatên me erzî te tên kirin, pêşkêşî te têne kirin, hal ev e, Mesela yên piştî wefata te selewata bînin, hingê tu bîyî ax, tu bîyî ax, tu mirîyî, tu bîyî ax. Çawa çêbiye? Qale yeqûlû belîte yanî manaya te yanî wicûda te tekil axê bibe û bilaz bibe çi bilav bibe çi. Qale înnellahe ezze ve celle harreme alel erdî ecsadel enbiya. Ji peyamberê Xwedê hûnî got, got Rebbil alemîn celle celaluhu bedenên Pêxembera heram kirine li ser axê. Yanî bedenên pêxembera narizin, nabin ax, bilav nabin. Xwedê Teala bedenên pêxembera xwarina yanî xwarina wo bedena heram kiriye li ser axê. Ax wo bedena naxin, narizîne. Rewahu Ebû Dawud bi îsnadin sehîhen. Ev hedîsa Ebû Dawud bi senedek sehîh neqil kiriye. Hedîsa 1401. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Hureyre hate naqilkirin Xwedê jê razî be gotiye Ebû Hureyre, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyh ve sellem, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam hûlî got, Ragîme enfu raculîn zukîrtu indehu felem yusallî aleyye. Rizîl bibe, zelîl bibe ew kesê ku e navê min li nik wî bê Xwendin, behsa min nik wî bê kirin, felem yusalli aleyye, selawatê nede ser min. Navê min pîş wî vo nik wî bê zikirkirin, bê gotin û selawatê neyne ser min, Xwedê wî zelîl bike. Kepê wî bi axêr yanî Kepê wî biçi bikî axê werî zelîl bibe û rizîl bibe. Rewahu Tirmizî ve qale hedîsun hesen. Ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, gotiye hedîsek hesen e yanî qenc e û ne zeîf e. Hedîsa 1402. Ve enhu, dîsa ji Ebû Hureyre hate neqilkirin radiyallahu enhu Xwedê jê razî be, qale, gotiye Ebû Hureyre, qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, gotiye Pêxemberê Xwedê aleyhî salatu selam hûlî got, La tec'alû qebrî îden ve sallû aleyye fe inne salatakum tebluğunî heythu kuntum. Çi gotiye Pêxemberê Xwedê? Gotiye, La tec'alû qebrî îden. Yanî ser meqberê me, ser qebra me nekin wey cihê îdê. Wey cihê îdê wele qelebalix û welê hing û ding û welê ew ê de Îrûn û girî ne inê qebra me nekin wê cihê îdê. We sallû aleyye lê belê selewata bînin ser min hûn kî dê bibile hûn wê dibî selewata bixwînin bêjin Allahumma salli ala Muhammed ve ala alî Muhammed fe inne salatakum tebluğunî heythu kuntum hûn kî dê bibile hûn wê dibî selewata hewe digihîn me digihîn destê me Xwedê me me pê dihesîne. Rewahu Ebû Dawud bi îsnadin sehîh, ev hedîsa Ebû Dawud bi senedek sehîh neqil kiriye. Hedîsa 1403. We enhu, dîsa ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, Enne Resûlellahî qale, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam hûlî got, Ma min ehedin yusellimu aleyye, yek ti kes tinîne ku silamê bide me, silamê bide ser me, Îlla raddallahu aleyye ruhî mutlaq Xwedê ruhê me îadeyî bal bedena me ve dike heta erudde aleyhî selam heta ez silama wî vedim. Silamê bide me ez Xwedê min sax dike û ez silama wî vedidim. Rewahu Ebû Dawud bi îsnadin sehîhin. Ev hedîsa Ebû Dawud bi senedek sehîh neqil kiriye. Hedîsa 1404 ê. Ve an Elî radiyallahu anhu qal, Ji Îmamê Elî hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû selam hûlî got, El bexîlu men zukîrtu indehu felem yusallî aleyye. Însanê kund, însanê çurîk, çuruk, yanî pînt, yanî pêxêr û kund, Kinûş ew e ku navê min li nêk bê gotin û felem yusalli aleyye, selewata nede ser me. Navê min bê gotin û nebêje Allahumma salli ala Muhammed, ev kund, ev kund e, Ev bêxêr e, ev bexîl e. Xwişk û birayên delal bila li vê de bisekine heta dersê kiyamaya de bimînin xêr û xweşiyê de.